Êvara we baş û xweş û geş gelî Kurd û Kurdistan we hemiya silav dikim ji dil û can. Îro dîsa me xwarineka Kurdî amade kiriye, xwarineka Kurdistanî, xwarineka gelek taybet e û bi tehm û lezzet e. Û navê vê Belûhe. Belûhe kal û kal û kalê me behsa wan dikir. Ya li cem kurdan gelek bi nav û deng e û nîsik û hûn zanîn zîraeta kurdan jî gelek bi nav û deng û nîsik û genim li cem me gelek bû. Û di nîsikan de jî gelek fêde heye, yanî hesin tê de heye. Zarokê ku şorvenîskê pir bixwin serê wan gelek dişuxile li medresê jî pêşketî ne. Anê ser vê aliman lêkolîn çêkirine. Ji ber wê zarokê xwe û tim û tim fasulî yanê beqle û nîskê bi xwarin bidin. Hûn dibînin mesela ev belûha bi nîsk yanê nîsk û sewar yan hinek dibîn hevîr nerm hevîr yanê hevîrê nîskan dibîne hêla Efrînê lê hêla me Semsûrê yanê li gundê me Ristekê me wisa dikir. Hûn di ber re dibînin, di ber re nanê sêlê heye, nanê sêlê heye û hinek dibên marol me digot xas, a xas di ber re heye, ji ber ku em ê paşê ew ê xe siqimê xe di nav ew ê kin, nav xasê kin û li vir jî rûkule heye, rûkule li cem me jî gelek bi nav û deng bû, li welatê me jî pir e û li vir jî tirşo heye hûn dibînî tirşo her kes û nas dikin. Û li vir jî lolik. Mesela hinek dibên firengî, alman dibên şerî tomatin, şerî tomatin. Ev gelek li Almanya mesela Ewropê gelek fiyata wan gelek giran e û tama wan jî xweş e. Nûz in, tirş in. Û ev li welatê me, me qedr û qîmeta wan nedizaniya. Me digot tim firengiyê avî, ê aviyê li çolê dibûn, gelek bi av bûn. Lê evna ez îro gelek xemgîn im me qîmeta qedra va lolikê xwe nidizanî. Gelek xweş û bi tam e. Û kanî tirşika wan jî çêkin. Tirşika wan jî pir xweş dibe. Û wek min gotî a tu berê dewê me heye û ez ê ha tu berê straneke biçûk ji we re bêjim paşê jî tamê mêze kim. Straneka Kurdistanî. Kurdistan tu delalî, bejna zêra bi şefalî, ji partîzan ra tu malî, bilbil ser te dinalî. Kurdistan tu delalî, bejna zêra bi şefalî, ji partîzan ra tu malî, bilbil ser te dinalî. Kurdin xwediyê doza te, dîlanê digirin ji bo te, bi hezaran şehîdên te, Xwin rijandin ji bo te. Kurdistan tu delalî, bejna zêra bi şefalî. Kurdistan tu delalî, bilbil ser te dinalî. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî miletê Kurd, bijî Yekitiya Kurdistan. A ez ê niha li ji we re Siqimekî nav marola xwe kim, hûn dibînin ha bûsa tê xwarin. He. Hinek meriv kana bi nan jî bixwe lê û dibînî tev tenduristî ye yan tev derman e. Bê anê îtiraz tune. Gelek xweş e. Xatirê we şeva bimîne xweş, serkeftin bo Kurd û Kurdistan.